Ka xebereke xêrê bidim we, xebereke gelekî xweş ji bo xwendekarên Rojavayê Kurdistanê ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dixwînin. Tê bîra we, berî çend rojan min du xwendekarên Rojavayê Kurdistanê, yek ji wan ji Dêrîkê bû, keçek bû, yek ji wan ji Kobanê bû, kiribûn mîvanê xwe û me girîngiyeke cidî dabû ser meseleya wan, problema wan di bultena xwe de jî me baş anîbû rojevê. Wan 96% û 97 elemat anîbûn. Nêzîkî 100% û Fakulteya Pijîşkî ya Tibbê li Hewlêrê qezenc kiribûn lê ji ber ku ne Iraqî ne nehatibûne qebûlkirin, nikaribûn bixwînin. Me şopand ji Wezîrê Xwendina Bilind jî daxwaz kir, hêvî kir ku ji bo xwendina wan tiştekî bike. A ji we re xebera xweş. Her du jî hatine qebûlkirin û êdî wê li Fakulteya Tibbê bixwînin li vê derê li Hewlêrê. Wê bibin doktor û nexweşan jî derman bikin. Rengîn Şero wê demê vîtiyek, raportek li ser wan çêkiribû. Vê îro me ji Rengînê xwest me got Rengîn tiştekî baş heye, kerem ke biçe wê derê bibe mîvana wan û binêre ka rewşa wan piştî ku hatine qebûlkirin çi ye. Ez ê niha biçim cem Rengînê, Rengîn li gel min e, li gel Zînê Mer'ê keçek ji wan herduyan bû û Elî Demir. Rengîn ka rewş çi ye, çawa çêbû ev tişt? Belê Dilbixwîn, sibe gerek e Zînê û Elî herine koleja pizişkî dewama xwe bikin. Lê Doktor Besam bi xwe mesela keça xwe û hevalê wê dişopand ka ew ê çawa dewam kirin, bi dest dewamê bikin. Bi rastî gor min jê fêhm kirî mesele 100% çareser nebûwe. Lê ji niha û pê de ew dikarin dewam bikin heta ku çareyeke cidî jê re bibînin û îdî ev yek nebe biryar. Ji ber ku wekû berî niha jî me amaje pê kirî eger îsal li ser Zînê û Elî hate cîbicîkirin ev biryar îdî ew ê bibe biryareke giştî û li ser hemû xwendekaran û li hemû beşan bê cîbicîkirin. Doktor eger tu ji me re bêjê ser çi esasî wê Zînê û Elî dewam bikin aya pirsgirêka wa bi giştî çareser bû yan hîn jî dibê em tê de bixebitin? Îro piştî serdana me ji bo rîasa ya camia ya kuliya pizîşkî li wê derê me pêwendî bi Doktor Dara Mîran re danî wekî serokê rîasê. Ew îna di rastî diyar kir ku ev her du talib dikarin ji sipîh pê de dewam bikin û heta Yekî heyva di doa jî em ê xwe li hêviya we bigirin ta ku ev pirsgirêk bi şêweyekî qanûnî were çareserkirin. Heta wek gotî emrek ji ji rîasa me çi wizara derkeve û biryarekî were standin. Belê. Yanî hûn bi hêvî ne êdî çareser bibe. Em wê hêviyê dikin û spasiya Rîasa Cama jî dikin û hemû aliyên pêwendîdar ku hewl dan ku vê kêşeyê çareser bikin û em hêvî jî dikin ku cedî hê jî were ser sekinandin ta ku hemû Kurdên Rojava wekî penaber karibin xwe di nav xwe dewam bikin ne tenê li kuliya pizîşkî û li hemû kuliyatê dî jî. Belê dest xweş doktor. Zînê tê sibe herê kuliyê? Belê. Te haziriya xwe kiriye, hestê te çi ye îro ku piştî du heyva tu ji xwendina xwe mehrûm mayî, sibe tê dest pê bikê îde tê berdilkeke spî jî bikirê û tê dewama xwe bikê. Bi rastî min gelek kêfxweş im, kêfa me tê nû em ê siba yanî damên piştî du heyva em li malê rûniştî û yanî em temenî dikin nehêlin ev tişt ev her du heyv tesîrê ser me bikê û em ê xwendînin heta nû em dîsa ser bikevin. Tu dîsa karê pileya yekem Bi dest bixê li kulija pijîşkî jî piştî ku tu bi qasî qut bûyî. Înşallah me hewl didin yanî me hewle kirin û pileyek em ser. Tu jê hatî ez bawer im tê karibê. Elî tu hem karê xwe jî bikê û hem tê herê kulijê. Hestê te çi ye îro? Bavê te jî gelekî bi ter mandî bû, malbata te gelek bi ter mandî bû û bavê te wek ku ez dibînim îro gelek dilxweş e ji ber ku tu hatî qebûlkirin. Ez gelekî kêfxweş im. Yanî spaziya wan dikim, spaziya ew xelkê ku alîkariya me kirine û înşallah yanî em sozekî didin wan ji bo em ê ew kesê yanî yekemîn bin yanî ku xizmetê xelkê xwe kê û tixtor bin û xizmetî însan kin û gelê Kurd û Kurdistan jî kin. Em gelek kêfxweş in û înşallah jî yanî piştî du menga jî yanî rast em li malê bûn yanî nêzîkî du menga bû ev kulî jî dest pê kiriye. Niha teebê me zêde jî gerek e dibê em zêde jî bixwînin û înşallah yanî em ê serkeftin bibin û em ê kêfê wan jî xweş bikin. Baş e herûher madam hûn ê bidine dûv mafê xwe yanî hûn tişta li ser guhê xwe re neavêjin herî hûn ê bigihine ya xwe. Eger we ev mesele li ser guhê xwe re avêtibane dibabû ku hûn ji xwendina xwe mehrûm bimînin û tenê dibimînê kesekî ku şeheda sefê şeş pê re heye. Rast e? Erê rast e. Niha bes înşallah înî niha pêşda em ê hawire bikin, em ê qandir kanin, em ê bigihînin ev qutabîyanê din û em ê xwe bixwazin serkeftî jî bibin û em ê tiştekî gelek jî xweş bikin ji bo ku em kesê hanî yekemîn bin û kesê hanî ku xizmet me xelkê xwe kî. Belê. Dilbixwîn min dixwest ez herme cem bavê Elî jî ku bi îmkanatê xwe yî madiyê piçûk karîbû kurê xwe heta vî emrî bidê xwendinê tevî ku ez zanim birayekî Elî ji dev xwendinê jî berdaye ku karibê Elî xwendina xwe berdewam kir ku bavek hestê te çi ye û tu hêvî dikê ew kurê te yê dî jî karibê xwendina xwe bike û li xwendina xwe vegerê tê çawa bike ku zarokê te xwendina xwe timam bikin. Xwendin ji bo we çiqasî giring e? Spas ji bo we. Rastî pir em yanî em kêfxweş bûn yanî noke Elî û hevalê wê Zînê jî vegerin nonkayê dewam bikin. Yanî em pir kêfxweş in. Rast e yanî birakê Elî jî xwendin bera da ji bo no bişxulê Elî jî bixwîne yanî. Yanî em hêvî dikin Elî jî ji te xwendina xwe temam bike ew jî kanibe birayê xwe birayê xwe re misaade bike ji bo birayê wî jî bixwînin yanî. Yanî em pir kêfxweş in yanî em hîn hêvî jî dikin no bi resmî werin qebûlkirin û biçin kulêja xwe û înşallah wê her di jî serkeftî bine û em ji wan wasiq in eno her di jî yanî zîrek in înşallah. Rojê pêş de wê bin toxtor û faydeyekê jî li li gelê xwe bikin û gelê Kurd hebû bikin. Rewşa Elî çawa bû dema ku nehatibû qebûlkirin pêşî? Yanî rewşa malê gişkî xerab bû ne bes rewşa Elî tene yanî rewşa me gî xerab bû yanî Elî jî yanî gişte halekî yanî em hinekî jî tirsiyan wela. Yanî bi serahaten me digot yanî em tişin tiştekî bi sera xwe bike yanî. Yanî ew viqas ku ew ezabê wî û ew xwendina wî danzdeh sala û ba'dê wî jî nû li ma rûne û jî pir ji xwendinê hez dike yanî. Pir û pir ji xwendinê hez dikir yanî. Baş e serkeftî bê û careke dî pîroz be û hêvî dikim her û her di astê herî bilind de bin. Belê Dilbixwîn ez vedigerime cem te û ez dibînim ku ew jî îro ne weke cara yekê ne ku em hatine cem we. Dilê wan xweş e bi hêvî me sibe her ne dewama xwe jî û dîsa kes. Xemgîn hebû rengîn milet hemû aciz bûn hem Zînê hem jî Elî ne bi kêf bûn ji ber ku Nikaribûn xwendina xwe dewam bikin. Lê vê carê ez dimeyzînim hem tu bi kêfî hem ew bi kêf in. Em ê çi bikin? Hêvî dikim Wezîrê Xwendina Bilind ev bibe nimûneyek ji bo xwendevanên din jî rê li pêşiya xwendekarên din yên Rojavayê Kurdistanê veke. Kesên serkeftî hene, dikarin bibin kesên zîrek sibe li vî welatî xizmeteke mezin jî dikarin ji bo Kurdistanê bikin. Em ê çi bikin? Em ê Dema ku çûn dewam kirin dîsa wan bişopînin. Bi xêr dema ku bûne doktor eyade jî vekirin em ê dîsa bibin mîvanê wan. Ji dest me ev qas hat. Spas ji bo Wezareta Xwendina Bilind jî ku bû alîkar. Spas ji bo Rengînê jî ku ev dosya vekir. Spas bo we jî ku we temaşe kir.